Gelî temaşevana guhdêra ev wext û hemû wextê we bi xêr û xweşî bin. Gava de ez û kevaniya xwe min ji xwe raştaxilîn wê hat bexçê xwe dihîşik kir. Xeber got çîrokek xweş hat bîra min. Got kirek û xwerek birê hev in. Yanî kirek û xwerek birana. Îca carna dihak me haya ez wê dihê ji xwe rikim. Ez xwazim ku kun heme bi hev re bê amîn. Yani ez bêj zilama re bêjim he. Nexwazim xortê ciwan ê ku hê ev tişt fêhm nekiribin. Ez avê Xwedo qurbano Xwedê bikê dilê pîreka kesî jê nemînê û ji zilamê xwe neqehirê û ez jî teba. Hêca heçiya ji wa îş xwe qayîl bê hê negotibê amîn ez bawer kim vê çîroka min bibihîzê û guhê xwe qenc bidiyê yanî tam fam bikê bê mehna wê çi ye wê hingî hêdî ji ber xwe bê amîn. Ku ev çîrok bi rastî hatiye gotinê vê carê çiqas jê wek çêbûye ya çiqas jê bi ser zêde bûye ez nizanim. Lê me wilo ji devê ixtiyarê xwe bihîstiye. Bêjin zemanê bav û kalê me de sê zilam ji gundê me bi rêyek xerîb diçûn. Di nava gundkî xerîb de kes li wê di wî gundî nas nakirin, li nava gund re derbas bûn. Dînik camêrek wî li ber meşkê wî li ber sexmê rûnê sekîniye û meşkî di desta de û ha ha wî dewê xwe kilê. Gurp û hey gurp xwe li bin guhê meşkê dê dewê xwe kilê. Wî di ber dewê xwe re jî girî. Hêstirê wî bê gur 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 ji xwe re tên xwar. Ku her sê di hev fikirîn ku Rebbê alemê tiştkî hatiye serê vî camêrî problemek mezinî hatiye devê deriyê wî qedak belakî bi ser de hatiye. Xwedêya xêrê bike kam herin jê bipirsin bê ma çi derdê wî ye çima hal û vî girîkê. Bi rastî li cem me dewkilandin hîşê pîreka bû zilama dew nakilan. Kam biheşîn bê ma çima dewê xwe kilê ya kevaniya wî miriye û zarokê wî sêwî mana stada. Helbet belak mezin hatiye serê wî. Silav dan hazira û dan wî jî camêr xêr e çima te vî girîkê çi xêr çima te halokê Xwedêya xêrê bike ku hêsirê xwe pakiş kirin. Wîskîs ket qirikê ku behs mekin ku Xwedê pîrekekî kiriya rizqê min kiriya qismetê min. Ha hûnî bi çavê xwe bînin ez ê sibê heta êvarê şixulê wê jî kim şixulê mala wê kim û heta dewê wê jî ez kilim û hê jî na qayîla bi ser da li min jî dê. Niha li min da ez ji ber şewta xwe lêdana xwe girîm. Got yekî şarze î nav wan de bû. Bû got, got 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 mal mîratî. Dana Xwedê dayiya te nedaya kurê xwe. Ev hermeta bênfereh bi xof bi ser te vekiriye tu hê jî ney qayîlê. Wextê wilo got bêhna wî hebkî fereh bû. Beşişî got çima çilo maşal mexabû ne li min dê û ez şixulê wê kim xwediyê bê bênfereh. Ê got heyra zanê çi ye got ê goya te li te dê û hêlê tu bigirî bêhna te bi giriyê te fereh bê. Ne vêca ê me li ma din û nahêlin em bigirîn, qehra me jî û lêdana me jî tev dêdî ji mer mînê û di nava xwe de em bihecin û lêdan jî kê li ma dê. Vêca hema ya te keçbavik şîrhelal e. Li ta dê lê hêlê tu bigrî bêhna te bihê giriyê ta fereh bê. Ku destê xwe danî ser devê xwe got bextê Xwedê de ku vê gotinê carek di hêz mebêjin hakê his bikê û nehêlê ez jî hêdî ew jî nehêlê ez bigirîm Xwedê xebera we ya ez girîm bêhna min vî girî fereh bê. Hema hêvî ji wa kim bes vê gotinê dirêj mekin ta his nekê. Ez ê bêhna xwe rasta vî girî fereh kim. Ku her sê bi rêya xwe çûn heq dûr heq nêzîk û hişê xwe dan gîne û vegerihan vegerandina ku vegeran Ew zilam wî li ber siha darkê haka li ber siha hewşa xwe ya wî rûniştiya û ha gulokek halo nîvişk wî daniya ser nankî li ser pehn kiriya û ha ha bi gezayê rê nîvişkê xwe wî nanê xwe û nîvişkê xwe xwî. Ku her sêk li çavzilkê hat ku derbê ji hene bibîne. Ku giriyê xwe bêhna xwe bi giriyê xwe fereh kir wî ber nîvişk rûniştiya ha ha nîvişk jî bêja wî bi ser wî ewa xwe dixwê. Ku ew li wê derê wî li wan vegerand ku herê wela heçî dika dixwe. Vêca ev ştexalî ji hingî ve bûye wek zargotinkê di nava me de gelek cara wexta ku em zarok bû jî ma ku heçî dika dixwe. Vêca ser minaseba vê gotina ku ez bi kevaniya me anî bîra min ev çîrok jî ji we re got. Ez bawer im we guhê xwe baş dabe vê mesela min hûn hemê hêdî diha min jî kê Hûnê bê amîn bêj diha te re û Xwedê nesîb kî bên fereh û xof bike rizqê me temama. Te carek di bê amîn û bi xatirê we tev de.